پارگین پارێزم ez. Helat stêra şivana, bayê sibê çi xweş tê. Gazî bikin bêrîvana, rûnî ji rûyê geştê. Werin dareşmala rakin, li ser pişta hespakin. Pargînek dî avakin, payîzê em ê werin. De werin biçin zozana, piştê bidin germiyana. Cihê giya li çûka, kêfa mezin û biçûka. Dîlana zava û bûka. Sîtil û berûşa bînin, firşik û hêvên lezînin. Bikin mast û penîr, ya mayî bimeşkînin. Bînin şînbozê min, rim û mertalê min. Dalinga bikim rikêbê, desta bikim destgînê. Hespê xwe bidim cidîda, pargîn parêzim gel egîda. Xweşkin warê jiyanê, berî biçin nemanê. Berê xwe bidin warê jûrî, ber cêlan û zozana. Cihê keyf û seyrana, piştê bidin germiyana. Pêşî û toza keriya. Silavê bidin herekolê, kulîlka berfê şîn û morê. Pargîn parêzin bi dorê, payîzê em ê werin. Ev der cihê mîran e, ev der warê Kurdan e. Ji mîtan û lûliyan, ji kardox û kotiyan. Heta hebe jîndiya, ev der warê jîna Kurdiya.